Temaşevanê me, em li gundê Bozan Hemê ne. Em derbas malekî bûne, bi rastî jî çêrokê gelekî balkêş e. Behsa jiyana wan kirin dayikê. Ji ber ku dayik ji Deraa ye. Yanî em bêjin niha navbera vê gundî û Deraa ji 750 heya 800 kîlometre Jinek ereb e lê li vir zewicî ye, rastî jî me xwest em hinkî ji nîz da dayikê nas bikin. Navê dayikê jî Fatme ye. Bi zimanê kurdî gelekî baş diaxife. Dema min dî min nizanî ew ereb e. Hinekî em behsa jiyana wê jî bikin. Merheba ji we re. Ehla we selam, bi xêr hatin. Niha tu kurmanc e lê ereb e. Ez ereb im, bes kurmanc û ereb birayê hev in. Ema niha cûr berekî te kurdî ne. Kurdî ne, niha kurmanc im. E. Zimanê te kurdî ye. Kurdî. Navbera gundê we vir û heya Dara jî ji 750 heya 800 kîlometr heye. Ez 38 sala li vir im. 38 sal jî tu li vir î? Erê. Û apê Mehmûd Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê li mirî te bê. Tu çend sal we bi hev re jiyan kir? 13 sala. 13 sala. 13 sala. Çend zarokî we hebûn ê demê? Pênc. Pênc. Kurik Wehîd, çar qîzik. Navê lawik çi bû? Nêvê lawik Nisret. Navê keçika? Nêvê keçika Seîde. Sewsen, Dicla, Şirîn. Zewicî ne? Zewiciyane û êlatê xwe hene niha. Tew apê Mehmûd. Were ku derê hev didî? Walla bîrek xwe dikolan temam kurmanc wextê dane dera dibê em merî hev in. Bîrek xwe dikolan malê bayê min ew hat ewir. Min jî hez kir me bi hevdu re sûnd xwar. Ne ew kesî bixwaze xenca min ne ez kesî xenca wî bixwazim. Bire temaşevanên me. Me sûnd xwar. Me destê xwe da ser Quranê me sûnd xwar. Apê Mehmûd ji vir çûye dera. Esker bû. Esker bû. Esker bû. Ne? Erê esker bû. Û we hevdu nas kir? Erê. Û we bi hev re sûnd xwar? Erê, me bi hev re sûnd xwar, ne ew kesî xenca min bixwaze, ne ez kesî xenca wî bixwazim. Ê we, we destpêkê we çawa hev didî? We li ku derê hev didî? Malê bayê min bîrek xwe kolan. Erê. Merî xwe hatine wir, ew jî hate cem merî xwe, me hev nas kir. Xwedî xerrazê, me hev nas kir, me hev hez kir. Ez bawer dikim temaşevan nas kirin. Dibêje hin ji Kobanê te dî ji ber ku dema dibêjin Kobanê bi karê xerraza tê naskirin. Yanî dema bîra dikunin, hefare jê re dibêjin, hinek dibên daqaqa. Yanî gelek zimanê kurdî dewlemend hene. Ji vir diçin dera, li wir bîrê dikunin. Apê Mehmûd jî li wir leşker e, tê mîvandariya wan dike, ew dayika Fatmê hevdê dibîne. Erê me ji hev hez kir. Hezkirinê me pênce rûyî qolanê xwe wanî hat û ez hatim. Ez hatim ziman nizam hîda hîda ez hû bima. Bavê te, dayika te? Qayil bûn, got em, got em birayê hev in. Kurmanc û ereb birayê hev in. Got em birayê hev in, em pîd in. Erê. Erê. Dema tu hatî te zimanê kurdî nizanî? Nizanbû, bîn însanî lal. Hifle çêkirin tiştekî nizan. Bes ez zanim fanûse radikin kehreba tune bû. Fanûse radikin dibî va ez fehm dikim va fanûse ser çi radikin yanî rabana wan dikin dibî va bûke. Bes zimanê wan nizam. Bes ji wan fehm nakim. Fanûs li ser te vêxistin? Fanûs vêxistin rabana milet dikine sêr û hifle ji min re çêkirin. Ez malê. Sê roja dawat kirin yanî. Ez malê tê xwe me tî min ê mezin nêvê xwe Kemal e, Kemalê Wismîn. Ez sê şeva li wir mam, hiflê ji min re çêkirin, hiflê berê sêryo. Yanî dawat sê roja. Erê sêryo. Ê milet hat got kî bûkê bibînin tam kereba tune. Fanûse rat kirin, min digot va mana xwe revana wan dikim. War yanî revana wan dikin. Divê yanî wî vê bike wî vê. Divê bûkê ha va. Erê awanî zimana min nizanbû. Belê. Awanî. Tu wê demê çend salî bû? 15 salî bû. 15 salî. 15 salî erê. Ana çend sal tu li gund e? 38 sal. 38 sal e tu li vir e? Erê, 38 sal ez li vir im. Erê. Min zorê xwe. We bi hev re jî sûnd xwar? Me bi hev re sûnd xwar, ba'dî wî jî min zorê xwe xwedî kirin, min pala kir, zek kir ji alemê re, tî min jî min re yardim kirin, bereket vîrsin. Gohî em li vir birayê te ne. Erê. Min re yardim kirin, min zorê xwe xwedî kirin. Saetê te jî xweş. Baş e. Yanê ew sûnda te ma te piştî wefat bû tu neçû? Na, me sûnd xwariye. Sûnd xwariye. Me sûnd xwariye, sûnd Gonê însan sûndê xwe bixwe. Yanî ji ber wê bine temaşevanê me dema dilsozî hebe ji ber wê ha qasa stran çêbûn. Me re behsa gelek em bêjin Mem û Zîn ya Xec û Siyamen ya Ferhatê Şîrîn ji xwe dema sûd didin heya mirinê bi hev re ne. Erê.